Bîneran dem baş. Êk ji kiltorê kevnê sinorê qeza Akrê bi taybetî ev gerekin senterê Akrê Akrêya kevin xelkekê zor mahîn û espan hem bi xudan diket û hem jî bi karûbarê xwe rojane bi kar tînitin. Rojane ev dîmene di nava senterê Akrê de dêne dîtin. Seyda çawanî heke bêye pêş pijek behsî wan espo mahîna bikeyî çawan xudan ken û evê bo çi bi kar tînin? Xwedê yê hey meselen mehelo Cê siyoro kirşî negedê de kirşî pêyîn te xorê. Cê siyoro negenê meselen de erzokê pê bete mehelê. Toybetî min eva min yê min e. Min şûlo pê kirî e min ji heywan e. Belê şûlêt min pê tê nekir meselen ko ye, çinkin, olîkê dê pê bem, zistanê boriyêt ovê bi cemidin dê celîkon û ovo gerim pê bem. Bo ma hatin û çûna ava gerroka bi zehmet e yanî? Gelek belê. Co toybetî sîyorê kirşî nagene mehelê, mehelo çisto. Hindekê tên meselen dê girin, dê kirşî pêyîne xwe bi dewora ve. Meselen hespe, kere, hêstire, mohîne. Te bi xwe çend sal ev heye? Xwedê ev e sê çor sal e şûlo vê şûlê dikim. Ê bes dirustî yanî nuka hingî ji çavê xwe dene wan bûne min ev a. Ew neş mesela bo xwe pê dibê meselen ceye, çinka, koa. Belê. Eva çend bûn ku şûl bi sanayî xistîne? Gelek. Mesela mirov diçî de çiyoy çî de ber heywan û di sor bî tê de tiştê xwe pê gehîn te wêrê. Ova mesela xor ne. Belê. Şorazayê pê vê xudankirina wan heta siwarbûna ser pişta. Xwedê lê fêr bibî hinde. Lê fêr bibî di hemû tiştê wî zanî. Belê. Bijlî yanî zibilî û kirçî wextê nav gir. Çê dike xelk heye meselen gotê gelek xelk heye sala cama barê da erzaqê çi bê vediguhêzî. O meselen hindekê te molê wanê di bin kelê. Dêna bojar dibînê meselen yekî on kerê vê on hespê vê dibiştê qilînekê min bibe. Heta mola min di meselen zoro de meta on dû zoro. Yanî ing şûliş pê dikin. Belê. Bijim yanî çend hesp û mayîn hene ew ê ku tu bizanî. Xwedê Ez xwe zanim teqrîben 56 biroder bes mêteyn bajar wanê teyn. Şûl pê dikin, yê hey şûl pê dike, yê hey pê meselen şita ferro an de bû şûla xwe kirît. Belê bû mewada meselen pê bete ciya. Xelek heye ku meîşetê wê se hespa bît bû min e şûla kirê pê bike. A gelek heye. Belê. Dest xweş zor spas bo te. Yanî bi van hesp û mahînan kirên veguhastinê pê diketin. Bû nimûne li van gerekên kevin ên Akrê, Çusteya ev Akreya kevin ku hatin û çûn li wêre geleka bi zehmet e. Hindek kolana hatin û çûna hey. Lewra ew cihê ku kolanê ku teng bin an zistanê de mesela bite sarma hatin û çûna bi zehmet bîtin heta veguhastina erzaqî ev hesp û mahîne bibite asankarî bo bo hindê ku ev kelûpelê rojanê xelkî bûne min neqlînê xazê erzaqe salacene yanî sarkerewene yan bûnberidene ew tişt ku yanî werz têne gorîn xelkekî zor mifay li van hesp û mahînan werdigirîtin. Û wekî min gotî hindek jê tên ku karê wan ê rojane yani dahatê wan ê rojane li ser van hesp û mahîna ye. Ev dîmene li kêm cihên Kurdistanê em şin bêjin me te dinyayê tên li akirê ev kulturê hêjta ye may.